ولی تماشاوندگی هەڵبژاردنên شارەداریان li Tirkiye ku li adara sala bêdê pirêveçin هەڵبژاردنên herêmî هەڵبژاردنên gelekên bi bandorin. AK Partiya hêkerembêjî li 2000 berdewam هەڵبژardan qazanc dike. Lê li 2019 bêguman هەڵبژاردنên şaredariyan yê Stenbolê ji dest da weke Erdogan serokê AK Partiyê dibêje Stenbolê dila siyaseta Tirkiye. Her kesê Stenbolê qazanc kir li hemû Tirkiye qazanc bike. Yê ji Stenbolê ji dest bide wê hemû Tirkiye ji dest bide. AK Parti bixwe bawer e ku sê metropolên Tirkiye wê dest bixe. Birêz Zekî Akoç ew berpirsê mafê mirovan lê lijna AK Partiya Diyarbekirê û li Diyarbekirê digelmeye. Birêz Zekî demata baş be. Êdî helbijardên şaredariyan yên herêmî di rê dane û rewşa abûra Tirkiye enflasyon rewşekî xerab e. Kevata gel û niha jî bêguman AK Parti de salatdar e. Yani hîndê çawa kevne nava helbijardan da. Çi berdamê ve heye gulên bixwe bawer in ku careke din baweriya xelkê bi dest bixin? Şu hemûar silav û rêz. Zor spas. Em tim dayîm bi xwe bawerin me ji vî gelê re îro AK Parti di rokî wekî rod ava bûye. 22 sal ji vî gelê re xizmetê dike. Di vî 22 salê de gelek tecrübe qezanc kirî wê tecrübeyê xwe di heqê vî milletê de bişixolînin. Biçî bîne kadroyê wî zana hene teşkilatê wî tim dayîm ser niganim her ro ji hilbijartinan hazirin. Di şertê îroyîn de li Tirkiye buhayîkî zêde heye. Em viya giş qebûl dikin nayê înkar kirin. Ama ev ya jî ancak dîza AK Parti karib ji binê vî barî derkeve. 22 sal berê rewşa Tirkiye wextan bînin berçavê xwe duruma mevcut ji wan rona pir çêtir e. Rêk çêbûne, hewalaniyê çêbûne, işterebê mektebê vebûne, xestaxaneyek ava bûne û êk hîna dewam dikin vana giş xizmetê AK Partiyê ne bi perê mezin çêbûne vana. Tiştek AK Partiyê kirî muhalefet nikare vana xeyal bike. Erê. Ev ya tiştek rast e. Fakat ji bona hilbijartinê 2024 AK Parti jî li gora xwe hezra wê heye way belî ji ana da kadroya de giş dike wana tiştê lazimî ne. Merkeza me wextak bibe çi kê bîne deynê wê derê ji bona me talîmatek mezin e çi me bê em ê bikin li dû wan însana her bi wan re xebata xwe bikin. Belê. Heger em ê behsê rojhilata Tirkiyê bikeyin, Bakurê Kurdistanê bikeyin, Birêz Zekî em behsê Diyarbekirê bikeyin, Mêrdînê, behsê Batmanê bikeyin, behsê van herêma bikeyin. Yani li çaf rojavayê Tirkiye weke pêdivî xizmeta van deveran natiye kirin. Tu zanî dibe êkiş mijarên ku rewşa emnî jî ya binecenîne li van deveran rewşa ekonomîk ya başlîne. Kewata gel û AK Parti wî çi bike bu van deveran ku rewşa van deveran jî hawtayî rewşa rojavayê Tirkiye lê bike, rewşa aborî ve jî ne, febrîka li van deveran ve bike, gencên wan xwedî kar bin. Rast. Bana kêmaniyê mezinin ama meriviya kabul bike ki gavadine mi go AK Parti eviya 22 sal ava bûye bana kêmaniyê 22 salaninin. Yalnız evaktak viya dibim em xulpaş van iddiaşi nikarin veşerin. 22 sala da gerek me gelek tiştê farklı kiri bana. Fakat weş îro şunda jî startek bide awulê vî ekonomiyê bervevdû bîne hêdî van yatırım edinemezsin. Ji bona wî jî AK Parti plan û programê wî hene. Bajarê mezin İstanbul, Ankara, İzmir ji berê de merkez bûne. Millet kişandine wê derê insanek rewşa ekonomiyê ne baş bûyî tim û dayîm xulwan dera girtî û çûyî. Fakat dikkat bik ana gaba min nûçe mezekir ji bajarê mezin înjarê millet beriv ê biçûk tê. Yani wana çareninin dinav ava xuda, axa xuda, erdê xuda li çareserê xwe mêze dike. AK Parti ve van yatırımê mezin li vî bölgê, li vî heremê miheqa xwe bike. Başqa riya wî nemayî. Yalnız viya jî em baz zanibin tiştek ew dixwaze bi cî bîne CHP
و مخالفتا دوراوی ده تو جاری نکری 27 سال به سر خوفی ولاتی اداره کری دو کور ندایی سر هفدو لوی هرمه 11 حب 11 ولایت دا 17 حب ازخانه هبوی اما لقارشی ویا 324 حب قراقول جندرمه هبوی اوی اثر خل پارتیه برا ویاش بازان بله کواتا انها لگور چاپمانیا ترکیه کوچ بربونا بروواجی دست بکریه لمتروپولین ترکیه لباجارین مزن خلق دیچا گندان دیچا باجاروکان جبر کو روشا آبوری نباشا انفلاسیون بلند بویا حتی سرکمار ترکیه جی که بگمان لسرویه که بمکرته که فعلا روشا آبوریا باش نینه کواتا بوویه که گلو اگر AKP و روشه چاره سر نکه هون باورن کو خلق اجاره کدن مینا بره دنگی بدوه باورن کی AKP حتانی yani AK Parti حتانی هل بجارتنه 2024 دوی داره هیچ نه مهمایی دوی اوه ده هنگ بلرتی باش وی بده ملت گشی حل بکه نابیم حل بکه بقدینه اما هنگ اشارت باش وی بده ملت پی باور بده کار به بردوام اوی ایشی بجیبینه محقق وی بکه نوره به موفقیت بونا هل بجارتنه پر زوره بله کواتا AK Parti de bence demek ki mebdes xabatên helbijardan kiriye birêz zekî tu zanî jî helbijartên vê carê giringim taybetî metropolên Tirkiye kewata gelo proje AK Partiye beylî bûye taybetî jî bu Bakurê Kurdistanê û bu Tirkiye bi giştî çi heye ew ê çi bike pirsên esasî wê çawa çareser bike li her pirsê esasî gava me got îro ekonomîk ketî pêşî her tiştî erê erê li bajarê mezin jî li bajaroka jî li gunda jî li her cî di pêşî her tiştî de gerek di vî barî di vî warî de xwe di hing tişta da îspat bike bide qebûl kirin hin xebata wî jî hene me gava dinê jî got êkî gişî bi cî bînin nine feqet wê umûdek bide miletê bawerîkî bide miletê bê pêş dihere ama hing avantajê xalq partiyê AK Partiye hene çi ne ew avantajê wî tu kesik bira bi hilbijartina İstanbul'a 2019 da li vî rewşê mêze neke. Wî çaxê Kurd bêqerar man hatin 13,000 ray hebû di nav da û 800,000. Milyon û 200,000 Kurd yalnız İstanbul'ê bûn. Wana rayê xwe tepkî dan CHP. Bira CHP û muhalefet xwe wî hewayê nexapîne. Carek dinê ew li İstanbulê belediye nikarin bigirin. Ama AK Parti jî li zaafiyeta wan ne li xebata xwe û li baweriya milletê bira mêzekê li gora wî gava xwe bavêje. Zaafiyeta ji mer ne çikî. Em karin çi bikin em. Em ê çi bidin vî milletê. Ew ya ji mer lazim. kewata gelo ser çi binge û nûsab xwe bawerin ku fi'len wî careke din CHP nikare van metropolên Tirkiye bi dest bixe CHP di metropola da her siyade jî li İstanbulê, Ankara'yê, İzmir'ê dünya û alem diyazane. Ew tenê inkar kirin. Çünkü ji berê de înkarkirina hebûn û tunebûna Kurda sinetê wan ji xwe re kirinin sinet. Çawa wan hebûna Kurda înkar kirî, rayê wî jî quveta wî ya siyasî jî tim û daîm înkar dikin. Eger Kurdar İstanbulê dest neda CHP îro li İstanbulê ne belediye reisî bû. Li Ankara'ya nebû, li İzmir'e nebû. İjarê wî avantajê çûyê. Merivek du meriv derkeve ortê, bibe raya xwe bidin filan kesî, yek ji Qandîlê bakib bê awa bikin. Ew ya çû. Milleta Kurd ji vî saetê şû de polîtîze bûyî, li gora xwe kare biryarê xwe bide. Wê çawekî wî İstanbul bi CHP da qezanc kirin. Yek rokî İstanbulê, ji bona İstanbulê CHP spasîkî ji vî milletê re nekir. Milletê vî întiqamê ji wan bigire. Bale. Bale birêzekî ez ê behsê pirsekê bikin ji ber ku em her du bi Kurdî diavîn û li ser ekranekê Kurdî em behsê vê pirsê dikin. Pirsekî li Tirkiye heye beriya pirsa aborî beriya her pirsekê ve jî pirsa Kurdan e.
بریا دروز بونا کماری پشتی دروز بونا کماری حتی وگا ویجی اف پرسکه جدیه و اف پرسه باوی که بنگهین جنات که چاره سر کرن تو اب خوشی بحث باندوریا دنگی کردان که کو کرد نبانه دنگ ندا با جهپ استانبول قازاش ند کر ازمیر جان قریجی تب خواه و گود کواتا گلو آگ پارتی کو یکم پارتی بود دیروکا کمارا ترکیه ده دست پیش خریاوه ل 2009 هبو بچاره سر که نپرسا کردان و هون چه بکن نهاشوندا کو بالا کردان بکشن جاره کدن هندای کرد جواق غیری نتوزانی غيدي نجي حقلين نن حقا چاوا آخ پارتی دو وقتك زور دا گو از وی مسئله چاره سر بکم نگیا محاطب خو جسارتك ندی دستك طيب اردوغان دريش كر الهواء ما فقط انا umuduk me dene çava çebuyi em li kabina nu mesed kin di kabina nu da insanı ki tecrübe devlete girti be deneyim aviya devlete hebe wana anini ser yani henk merve karizmatik edi siyaset eşkur şov kirini çûne hatın jivi saat şunda pes girek Türkiye hele mesela Kürt bir şovmena nabe merve ciddi Jümera şovmen ne lazım? Jüber vi havayı. Devi çend salı peşiya meda. AK Parti ve destek derece gelek ciddi bike vi mesele bci bine. Eğer bci neyne hele Tayyip Erdoğan 25 sal serok wezareti veya serok komartiya vi velati dike sebe vaktak takavud ve ciye khurruni insan jera bebejin. Tamam. CHP 23 hatta 5 inkaru imha kurda kır. Endiya kabul dikkat. De 25 sala teşekkür. Ve viyaje biperse. Jibona ki karı ve bersiva viya bitişki adil u mantık bide vi mesele hatta ki karı bir çare ser bike ev mesele çare ser kirnavi em tüm dibejin. Jibona Kurde Türkiye u dünyanın Jibona huzuru refaha Türkayş. Ev velat vakta ki mesela Kürt çareser bike tabi dühündür da ul derva gelek insan gelek sistem viya kabul nakın. Nakhwazı. Nane wan tebirin. Ama ki Türkiye idare dikin u Kürdi aydın bakır desteği buden hevdu vi mesele hal bike biranane van khuyun khuraş ortaya behlakır. Ev desthilatdar dünyayı wan emperyalista ki ana vay dest bekirin Afrika jaril hevdu pay dikin jiber viya bimine gerek em baqil bin desteği biden hevdu vi mesele çareser bikin ev imkancı hene ev defet hene ki vi velati idare kin aqwa saji be mejunnin Bale. Bale Zeki Akoç berpese mafya mirovan le reva AK Partiye li Diyarbakır'e Spas Brez Zeki evareke hoş